Hedef û armanca ku me şoreşa Sûrî dest pê kirî bi wa ciwanên xwe bi hedefa azadiya Sûrî ku bi ji vê rejîmê xelas bibe me bi vê hedefê dest pê kir û her wiha em gihane vê encame ku xweseriya demokratîk bigihê hemû hedef û armancên xwe bibe projekî ji bo Sûriyekî demokratîk û her wiha welê were belavkirin. Em ji bo xwe raperîna me yê di Sûrî de dozdeh Adarê dest pê kir û em di wir de bîranîna pêk tînin. Kurd xwe dibînin gi ciz'ek esasî û reîsî ji şoreşa Sûrî re. Mixabin heger weke Kurda bihata kirin wê şoreşa Sûrî di qenaatên min de gelekî ji niha pêşketîtir ba û çêtir ba. Wez'e ketiye ser erdê û ketiye biye destê kuştin û girtin û û wêrankirinê de nema çalakî nema menfîetê didin te çalakî kir an te nekir. Kurd beşê mezin ji Kurda yê goş 57 heta niha xebat û berevanî ber mafê rewayê gelê Kurd e kirî musteqbelê xwe dibîne musteqbelê miletê Sûriya tevayî. Li hemberî vî sîstema Sûriya faşist deng hildan û beşdarî hemî xwepêşandanan bîn da ku ev rejîme nêrîna xwe li ser gelê Sûrî û bi taybetî li gelê Kurd nêrîna xwe biguherê û ber û demokratîkiyê û ber û jiyanekî birûmet veherê. Şoreş hê berdewam e û şoreş namîne sekinandî û namîne rawestandî. Ke em ke Kurd parçek ji vê şoreşê ne. Heta ev şoreş heye em parçek ji vê nane. Îro desthilateka dî heye nahêlê ku ew çalakî di kolanê de werin kirin. Mixabin hat çewsandin, pêşiya wê ne dîwan hatin avakirin ji aliyê rijêma ji aliyê rijêma Sûrî ve û ji aliyê ehzabên teqlîdî ê siyasî ê mewcûd ji ber ku hemû ditirsihan ji guhertinê. Îro sulta ke di herêmê Kurdî de ew sulta ku hakim baweriya wê nav vê şoreşê nayê. Em niha dibînin em gihane hemû saziyê me hene, hikûmeta me Xweseriya Demokratîk heye, di aliyê ziman de, aliyê tenduristî de, di aliyê hemû saziyên ku pêwîst yanî rêvebirina civakê pêwîst in niha me hene. Em cihê xwe dibînin di bin siha Encûmena Niştîmanê Kurd Sûrî. Em xwe dibînin parçek ji opozisyona giştî di îtîlafê de. Tevî wê yekê jî bangek me heye, bangek me heye ji bo gelê Kurd yekrêzî. Rewşa ewlehî a herêmî ne hevqasî dirust e. Ji ber ku kombûniyên mezin îro di qadan de ango cihadên kurdî de ku bibin hilbet metirsî keye. Ew jî ji bo parastina milet e.